بەهۆی گرفتی گەورەترین بەنداوی سووریا پێشڕەوییەکان بەرەو ڕەققە بۆ ماوەیەکی کاتی ڕادەگیرێن. بەرەوپێشچوونەکانی هێزە ئاسایشیەکانی عێراق لە مووسڵ نیگەرانییەکان سەبارەت بە کوژرانی خەڵکی سڤیل ناڕەوێننەوە. کۆمارییەکان لە وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا ئەم هەفتەیە تەرخان دەکەن بۆ خۆڕێکخستنەوە. ئەم کاتەتان باش و خۆش هاتنەوە بۆ کورد کۆنێکشنێکی نوێ لە واشنتنەوە. کورد کۆنێکشن بەرنامەکە دەنگی ئەمریکا لێرە لە واشنتن ڕۆژێن سێشەم و هەینی لە کەناڵی ئێن ئاڕ تی تێ وەشاندن. لە سوریە هێزێن کوردان bi پشتەڤانیya ئەمریکا karên xwe yên çekdarî ji bo dema kurt ragirtin piştî derxistina Komela Dewleta Îslamî DAIŞ ji dorûberên mezintirîn bendavê welatî û çendîn deverên dî jî. Mebesta ragirtina karên çekdarî li dora bendavî ew e şareza berê xwe bidin silametiya wî. Roj bi roj şervanên Hêza Sûriya Demokratîk HSD'ê nêzî bajarê Reqa dibin. Herî dawî şervanan dikarîbû xwe bigihînin deriyê bakur yê bendava El Furat li bajarê Tebqa ku cihekî îstratîcîk e ji bo tevahî Sûriyê. Bi ragihandina pêşketinê ji aliyê HSD'ê ve hikûmeta Sûriyê ragihand ku ji ber êrîşên ezmanî yên Amerîka ziyanek mezin gihaye bendavê û metirsiya hilweşandina vê bendavê heye. Û di heman dem de jî DAIŞ belavokek belav kir û ev tişt piştrast kir. Kemîreya Dengê Amerîka ji bo şopandina van nûçeyan derbasî herêmê bû. Li gorî ku hat dîtin ku beşê bendavê yê di bin kontrola Hesedê de tu ziyanek mezin tune ye û koalîsyonê jî roja duşemê daxuyanî kir ku tu metirsiyek berbiçav li ser bendavê tune ye. Fermandariya Hesedê jî ev nûçe red kirin û biryar dan ku ji bo çar demijmêran opersyona xwe biseknînin da ku endizyarên pispor lêkolînekê bikin ka metirsî heye yan tune ye. Heta niha em dikarin bêjin heta nîvê bendavê destê me de ye û me xwe nêzîkî wê jî kir yanî me zehf xwe nêzîk jî kir. Ama ji ber ku tehdîdê ku hene kî evekî nêzîkatîkî me nî wisa heye em naxwazin zerarê bigihîjînin. Ji ber ehemiyetêkî xwe nî yanî ser yanî Rojhilata Navîn hemî jî heye û bi taybet ji bo Sûrî ama em dikarin vê nabêjin yanî weke darabên ku hatin çêkirin bi rastî pir hesas hatin çêkirin. Hem weke quwetê Qasedê weke rêveberiya yanî yönetimê Qasedê îdara Qasedê jî weke giştî yê tehaluf jî. Hesedê bû bajarê Reqa ji çar aliyan ve dorpêç bike 21 ê Adarê operasyonek ji bo rizgarkirina bendava El Furat û bajarê Tebqa dest pê kir. Tiştê cuda vê carê ku şervanên Hesedê wekî tecrûbeyek nû bi alîkariya firokên koalîsyonê li pişt xeta DAIŞ bi riya paraşotan xwe berdan bajarê Tebqa li rojavayî Çemê Firat û firîngeha Tebqa kontrol kirin û bi riya şaxturan jî di avê re derbasî aliyê dîn bûn û beşek ji bendavê rizgar kirin. Vê carê em dikarin bêjin weke tecrûbekî nû bû û ji bo ku em karibin reqa bistînin û wêna têxin çemberê ji bo vêna destekdayînê ku hat çêkirin vê carê bi rengekî cuda bû û evaya zaten yansimeyî raya giştî jî kir wekî ku em bêjin uçaxên ku teyarên ku alîkariya me kirin û inzar cewî Hate çêkirin li milê avê êdî. Di mihwerê ku me niha dest pê kirî weke di beşa. Beşekî me nî wekî ku inzar cewî hat çêkirin li wî milê avê û serkeftî. Niha em dikarin vêna bêjin gihaştiye yanî ketiye hundirê metar de, metarê Tebqayê. Halê hazir niha metar temşîd dike. Hêjaya gotinê ku rêxistina DAIŞ di destpêka sala 2014 bajarê Tebqa û bendava El Furat kontrol kir û di firîngeha Tebqa de hejmarek mezin ji leşgerên rejîma Sûriye kuştin û niha piştî sê salan Hêzên Sûriya Demokratîk bi vê opersyonê hewl dide ku bajar û bendavê ji bin kontrola wan derxe. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, ji ser bendava El Furat. هاوکاتی ئەو ڕاگرتنە کاتیەی کردە لەشکرییەکانی دەوروبەری گەورەترین بەنداوی سوریا، بەڵام هێزەکانی سوریای دیموکرات کە وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا پشتیوانیان دەکا بەردەوامن لە پێشڕەوی بەرەو شاری ڕەققە. وەک پەیامنێری دەنگی ئەمریکا لە بەرەی ڕۆژهەڵاتی ڕەققەوە دەڵێت تا ئەندازەیەکی زۆر ئەو پایتەختە دیفاکتۆیەی تێرۆریستانی دەوڵەتی خەلافەت گەمارۆ دراوە. Bi rizgarkirina bajarokê El Kerama qonaxa sêyemîn ya ji mehwerê Ebû Xeşeb gihişt armanca xwe. Piştî heft rojan ji şer û pevçûnên giran li ser tixûbê bajarê El Kerama şervanên Hêza Sûriyaya Demokratîk Qesedê derbasî El Kerama bûn. El Kerama dikeve rojhilatî Reqayê û bi 18 kîlometran tenê dûrî Reqayê ye. Dihat naskirin ku girîngtirîn bargehên DAIŞ'ê yên dervayî Reqayê bû. Ji ber vê jî DAIŞ'ê bi şerekî giran ber xwe dida û hemû cûreyên çekan di şer de bi kar hatin. Bingeh û hêzên DAIŞ'ên girîng li vir bûn, wan ev cihê sereke bi kar dianîn ji bo êrişên dijî me û me Hêzên Sûriye Demokrat ew rizgar kirin. Her ku şer nêzîkî bajarê Reqayê dibe, DAIŞ'ê bêtir ber xwe dide. Li gorî fermandarên şer yên Hêza Sûriyaya Demokratîk ku DAIŞ'ê tektîkên nû yên şer bi kar tîne û şêweyên xwe yên şer yên klasîk guhertine. Di wî de DAIŞ'ê hinekî di di rêbasê xwe de guhertin çêkirîne. Xwe bi grûbê piçûk kiriye û cihê stratejîk dixwaze biparêzit û piranî bi grûbê piçûk û û wisa xet pişt hevdu çêkirin xetek bike û xeta dî şer bike, xeta dî bike û xeta dî şer bike. Niha bi rêbasek wisa pêş xistiye. Li navçeya Reqayê bi dehan kenalên avê hene. DAIŞ'ê ew kenalên avê mîna xetên parastinê bi kar anîn. Lê hemû xetên DAIŞ'ê yên parastinê li pêşiya lehengiya şervanên Qesedê têk çûn. Va kanala ji xwe re wek xeta parastinê ji bo bajarê Reqa bi kar bînin. Gelek cisir li ser va kanala hebûn, ew cisirana ji aliyê çetê DAIŞ'ê ve hatin teqandin. Hem jî Ew ji ser hatin teqandin da gilpêşa şervanê Qesedê bibin astengî nikaribin va qenala derbas bikin. Rola balafirên Koalîsyona Navnetewî pir aktîv bû di şerê El Kerama de. Bi taybet balafirên şer yên Emerîkî ku di dema dawî de gihiştin qadên şer. Piştî ezmûna serkeftî ya hêzên taybet yên Hêza Sûriyaya Demokratîk ya daketina ji balafiran li ser xetên paş DAIŞ'ê li herêma Tebqayê, fermandarên Qesedê dûr naxin ku ev ezmûn dubare bibe di şerê Reqayê bi xwe de. Mimkun e di şerê Reqayê jî dê bê pêkanîn, heta di nava bajêr de belkî pêkanîn, mimkun e ji bo mentîqeyê din pê pêkanîn. Êdî bû Uslûbekî şer, tersekî şer, rengekî eylemayî ge êdî bi serbilindî YPG, QSD dibê em karin vê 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 şikîhanê pêk bînin. Bi derbasbûna bajarê El Kerama êdî rê ji milê rojhilatî Reqayê de vekiriye. Niha li vir hatiye nivîsandin. Hişyar be, tu li ser xaka dewleta Îslamê ye. Niha ev der hate rizgarkirin û di destê şervanên Hêza Sûriyaya Demokratîk de ye û tenê di navbera şervanên Qesedê û Reqa 18 kîlometr maye. Zana Omer, Dengê Emerîka ji herêma Reqayê. Hevdemê şerên giran yên hêzên Iraqê û hevbendiya li dijî Komela Dewleta Îslamî DAIŞ li Rojhilata Mûsilê û belavebûna raportan sebaret kuştina jimareka mezin ya medeniyan leşkerê Emerîkî Berê xwe dide pêtir ji 700 vîdyoyên ku hêrîşên firokan li deh rojên borî ne li Mûsilê da ku bizane eger rast e ew jimare mezin e medeniyan hatine kuştin. لەگەڵ ئەوەشدا کە شەڕەکان قورسن و هێزە ئاسایشیەکانی عێراقیش لە پێشڕەویدان و هەروا دێ و ناوچەی زیاتر لە تیرۆرستانی داعش دەسەننەوە، بەڵام ئەمانە نەبوونەتە مایەی ڕەواندنەوەی نیگەرانیەکان لەسەر کوژرانی خەڵکی سیڤیل لەم کردە لەشکریەدا. وەزیری بەرگری ئەمریکا جیم ماتس دەڵێت لەشکری ئەمریکا ڕاپۆرتەکانی کە لەسەر زیانی سڤیلیەکان هەن زۆر بە ڕژد وەردەگرێت. هیچ لەشکرێک نییە لە جیهاندا سەلماندبێتی هێندەی لەشکری ئەمریکا هەستیار بێت بەرامبەر بە زیانە گیانیەکانی خەڵکی سڤیل. بە تەواوەتی ئاگاداری هەموو ئەو بەرانەی شەڕین کە دوژمن لە پشت ژنان و منداڵانەوە خۆیان حەشار دەدەن و هەمیشەش بە ڕێگەی خۆمان هەموو شتێک دەکەین بۆ کەمکردنەوەی زیانە گیانیەکانی خەڵکی بێتاوان. وەزارەتی بەرگری ئەمریکا دەڵێت پێداچوونەوە بەرایەکان نیشان دەدەن فڕۆکەکانی هاوپەیمانان لە 17 ی مانگی سێ هێرشی ئاسمانیان کردووەتە سەر ئەو شوێنەی کە وەک دەگوترێت خەڵکی سیڤیلی تێدا کوژراوە. پەنتاگۆن دەشڵێت ئەوانەی کە بارودۆخەکە هەڵدەسەنگێنن هیوادارن ئەو دیمەنە ڤیدیۆیانە بتوانن ئەوەش ڕوون بکەنەوە ئایا تەقینەوەکەی دووهەم چی بووە کە ژمارەیەک دەزگای ڕاگەیاندن باسیان لە تەقینەوەیەکی گەورەش کردووە کە داعش ئەنجامی داوە. شیانێکی زۆری هەیە داعش باڵەخانەکەی تەقاندبێتەوە تا هاوپەیمانان تاوانبار بکات بۆ ئەوەی شەڕەکەی موسڵ خاو بکاتەوە و هێرشە ئاسمانیەکانی هاوپەیمانان کەم بکاتەوە. شیانی ئەوەش هەیە بەهۆی هێرشەکانی هاوپەیمانان بووبێت. جارێ نازانین. لێکۆڵینەوە بەردەوامە و پێم وابێ هەتا چەند ڕۆژی داهاتوو بۆمان دەرەکەوێت. لێدوانەکانی ژەنڕاڵ مارک میڵی پاش کۆبوونەوەکەی ڕۆژی سێشەممەی بوو لەگەڵ وەزیری بەرگری عێراقی عیرفان ئەلحەیالی کە تیایدا تاوتوێی ئۆپراسیۆنەکانی ڕۆژئاوای موسڵیان کرد. ئۆپراسیۆنەکانی ڕۆژئاوای موسڵ زۆر لەسەرخۆتر بەڕێوەدەچێت بە بەراورد لەگەڵ ئەوەی ڕۆژهەڵاتی موسڵ کە لە مانگی یەکدا بە فەرمی ئازادکردنی ڕاگەیەندرا، بەڵام شارەزایان شێوازی ئۆپراسیۆنەکانی ڕۆژئاوای موسڵ بە چەند هۆکارێکەوە دەبەستنەوە. ئەم شێوازەی لە ئێستادا هێزەکانی ئاسایشی عێراقی گرتوویانەتە بەر لە ڕاستیدا تەنها ڕێگایە کە بگیرێتە بەر، زۆر بە وریاییەوە و بە کاوخۆوە لەبەر ئەوەی گۆڕەپانی جەنگەکە پڕە لە خەڵکانی سیڤیل، ئەمەش یەکێکە لە ڕاستەکان کە هێزەکانی ئاسایشی عێراقی بیر لەو خەڵکە دەکەنەوە نەک داعش. لەگەڵ هەروادێ و ئازادکردنی زیاتری ناوچەکانی موسڵ، تاوانی زیاتری داعش ئاشکرا دەبن، لەوانەدا دۆزینەوەی گۆڕێکی بە کۆمەڵ لە دەرەوەی موسڵ نزیک گوندی عەتبە، وەک گەواهدەران دەڵێن، نزیکەی 6000 تەرمی تێدایە. ڕۆژی دووشەممە شاندێک کە لە بەغداوە چووبوونە شوێنەکە لەناویاندا جێگری کۆمسیۆنی نێونەتەوەیی بۆ دۆزینەوەی بێسەروشوێنکراوەکان لە عێراق فەواز عەبدولعەباس، پۆلیس و کاربەدەستانی لەشکری لەگەڵ بەرپرسی گوندەکە هەوڵیاندا لە چاڵەکە نزیک ببنەوە، بەڵام نەیانتوانی چونکە داعش بۆمبێکی زۆری لە دەوری چاندووە. عەبدولعەباس گوتی حکومەتی عێراقی قایل بووە بە ناردنی تیمێکی پووچەڵکردنەوەی بۆمب تا لێکۆڵەران بتوانن لێکۆڵینەوەکانیان ئەنجام بدەن. هێرۆ زەنگەنە، دەنگی ئەمریکا. هەروەها بەپێی ڕاگەیاندنێکی نەتەوە یەکگرتووەکان لەوەتای ڕۆژی حەڤدەی مانگی دووەوە تا ڕۆژی 22 ی مانگی سێ ژمارەی کوژراوەکانی خەڵکی سڤیل لە کردە لەشکرییەکەی ڕزگارکردنی موسڵدا دەشێت لە 400 کەس زیاتر بن. ئەمنستی ئینترناشناڵیش لەلای خۆیەوە دەڵێت، هاوپەیمانێتی بە سەرکردایەتی ئەمریکا ڕێوشوێنی پێویستی نەگرتووەتەبەر بۆ پاراستنی خەڵکی سڤیل. خالید سلێمان، نووسەر و لێکۆڵەر لە ڕێی سکایپەوە لەگەڵ کورد کۆنێکشنە. کاک خالید سوپاس بۆ ئامادەبوونت. یەکەم پرسیاریشم ئەوەیە، لە کاتێکدا ڕێکخراوە مرۆڤایەتیە نێونەتەوەییەکان و خۆجێییەکانیش بە نیگەرانییەوە لە زیانە گیانییەکانی خەڵکی سیڤیل دەڕوانن، ئایا ئەم شەڕەی ئێستا بۆ لەناوبردنی تێرۆریزم بەبێ زیانی خەڵکی سیڤیل دەبێ؟ بەڕاستی یعنی ئەمە پرسیارێکی گرانە. چونکە ئەم شەڕەکە لە ناو شارێک هەیە شاری مووسڵە بە تایبەتیش لە شوێنێک هەیە شوێنە کۆنەکانی مووسڵ کە شوێنە دێرین مێژوویەکانی مووسڵ کە ماڵەکان زۆر نزیکن لەیەکەوە گەڕەکەکان زۆر تەسکن خەڵکێکی زۆری سڤیلی تایە داعش لەو شوێنایە خۆی شاردووەتەوە ئەمە پرسیارێکی زۆر گرانە بڵێن شەڕەکە بەبێ ئەوەی زیان لە ناو هاوڵاتیانی سڤیلە هەبێت شەڕەکە کۆتایی پێ بێت، بەڵام لە هەمان کاتا ئەمە موبەڕرێکی نە ئەخلاقی و نە سیاسی هەیە بۆ ئەوەی بڵێن کە شەڕە با خەڵکیش لەناو بچێ، خەڵکی سڤیلیش لەناو بچێ. ئەمە بەرپرسیارێتییەکی گەورەی هێزە هاوپەیمانەکانە، هاوپەیمانێتی نێودەوڵەتییە و هەروەها بەرپرسیارێتییەکی گەورەی هێزەکانی سوپای عێراق و هێزەکانی ئاسایشە لە پاراستنی گیانی هاوڵاتیانە. ئێستا هەندێک لە لە سەرکردە لەشکرییەکان یانی لۆمەی ئەم ئەم زیانە گیانیانەی خەڵکی سڤیل لە ئەستۆی ڕێکخراوە تێرۆریستییەکەی دەوڵەتی ئیسلامی دەنێن. بە ڕای جەنابت ئەمە لە لای خەڵک پاساوێکی گونجاوە؟ لە هەموو حاڵەتێکا بەڵێ داعش بەرپرسیاری گەورەیە، بەرپرسیاری یەکەم و گەورەترین بەرپرسیارە لەم مەسەلەیە. ئەمە شتێکی شتێکە بەڕاستی حتا تەنانەت پێم وایە گفتوگۆشی لەسەر ناکرێت چونکە ئەوە داعش بوو شارەکەی داگیر کرد ئەوە شاعر داعش بوو خەڵکی کردووە بە ڕەهینە بە ئەوە داعش بوو خەڵکی خەڵک بەکارێ هێنێت بە هەموو شێوەیەک بۆ مەبەستی سەربازی و سیاسی و ئایدۆلۆژی و بە هەموو شێوەیەک بەڵام ئەمە لە هەموو حاڵەتێکە شتێک هەیە کە زۆر گرنگە ئەوش ئەوەیە. ئەو کوشتن و بڕینەی کە نێوان لە ڕۆژانی ڕابردووە لە نێوان هاوڵاتینی سڤیلا ڕوویە ئەبێ لێکۆڵینەوەی لێ بکرێ. ئەمڕۆ هەر قسەیە بکرێ بە ڕاستی قسەکان جێگەی خۆی ناگرێ چونکە لێکوڵێونەیەکی تەواو نەکراوە. دوێنێ و ئەمڕۆ هیومان ڕایتس وۆچ باسی ئەوە کا کە ڕێگەیان پێ نادرێ بچن لێکۆڵینەوە بکەن. کەواتە لێرەوە پرسیارێکی گرنگ دروست ئەبێ کەی و لە کوێ و چۆن لێکۆڵینەوەیەکی گرنگ لەلایەن دەزگایەکی نێودەوڵەتی سەربەخۆوە ئەکرێ بۆ ئەوەی بەرپرسیارێتیەکە دیاری بکات ئایا کێ ئەم کارەی کردووە؟ ئایا هاوپەیمانێتی نێودەوڵەتی، هێزەکانی عێراق یان داعش؟ ئەو پرسە ئەو قسەی بەرپرسە ئەمریکیەکەش پێم وایە شتێکی دوور نییە کە داعش خۆی هەڵسابێ بەم کارە. بەڵێ کاک خالید بۆ خۆت دەزانی لە ئۆپەراسیۆنی ئازادکردنی موسڵا بێجگە لە لەشکری عێراقی لە ئێستادا هێزەکانی حەشدی شەعبیش لەوێن. پاراستنی مافەکانی مرۆڤ لە کاتی شەڕدا، ڕێگەگرتن لە کوژرانی خەڵکی سیڤیل و زیانی گیانی لە خەڵکی سیڤیل لە ئەستۆی کامیانە زیاتر؟ لە ئەستۆی بەڕاستی هەموو لایەکە تەبان ئێمە باس لێرە هێزی بەرامبەر بڵێن هێزی داعش ئەوە بە باس باسی پرانسەکانی پرانسیپەکانی مافی مرۆڤ لەگەڵ ئەوانە ناکرێ بەڕاستی بەڵام هێزەکانی تر ئایا هێزی سوپای عێراق بێ هێزەکانی ئاسایش بێت و هەروە هێزی هێزی حەشدی شەعبیش بێ ئەوەش بەڕاستی ئەوترێت یعنی زانیارێکی زۆر هەیە لەسەر ئەوەی بەتایبەتی ئەو هێزانەی بەتایبەتی هێزەکانی حەشدی شەعبی تەجاوزێکی زۆریان کردووە لە مەسلەی پاراستن و پاراستنی گیان و ماڵ و ژیانی هاوڵاتیانی سڤیلە ئەمە باسەکرێت لە میدیاکانە باسەکرێت و لە هەندێک شوێنیشە هەندێک ڕفتار هەیە ئەو ڕفتارانیان زیاد لە جارێک لە زیاد لە شوێنێک بڵاو کردووەتەوە یان با بڵێن ڕفتاریان نواندووە ڕفتارەکان بە گوێرەی قسەی خەڵک و بەبێرەی بەڵگەنامەکان دژی مافەکانی مرۆڤ بووە. دوا پرسیارم زۆر بە کورتی، لەم شەڕەدا تەکنەلۆژیای نوێ، فڕۆکەی بێ فڕۆکەوان بەکاردەهێنرێ، لەم حاڵەتەیاندا چۆن، کێ بەرپرس دەبێ لە زیانی گیانی خەڵکی سیڤیل؟ زۆر بە کورتی تکایە. بەڵێ لە هەموو حاڵەتێکا تەنانەت فڕۆکەی بێ فڕۆکەوانیش هەر لەلایەن مرۆڤەوە پڕۆگرامی نەکرێت و بەکارەهێنرێ، کەواتە لە کۆتاییا هەردوو لا بڵێ هەردوو لا هێزی سوپای عێراق و هەر دەوڵەتی عێراق و هەروەها هێزەکانی هاوپەیمانیش بەرپرسیارن چونکە ئەمە فڕۆکەیەک نییە لە خۆیەوە. کاک خالید زۆر سوپاست دەکەم. سپاس بۆ ئێوە. هەر li Mûsilê tîmên taybet yên leşkerê Iraqê tên damezrandin ji bo vedîtina milîtanên DAIŞ ku xwe di nav medeniyan de li rojhilata Mûsilê veşartine. Li gora raporteke Sky News ya Brîtanî piştî derxistina bi yekcarî ya DAIŞ ji rojhilata bajar, Xema hêzên Iraqê ew e milîtan di nav sivîlan de bimînin. Hêzên ewlehiya Iraqê zehmetiyan dibînin di naskirina milîtanan de bêyî ku medeniyan biêşînin. Reporterê Sky News digel hêzên Iraqê bû li demê geriyanê li şarezayekê teqînan yê endamê daiş. هاوکاتی کردە لەشکرییەکانیش بۆ ئازادکردنی بەشە کۆنەکەی شاری موسڵ، ڕۆژانە بە سەدان خەڵک خۆیان دەرباز دەکەن و دەکەنە ئۆردوگاکانی پەنابەران. ڕێکخراوەکانی کۆمەکی مرۆڤایەتی دابین دەکەن، ئاگاهی دەدەن سەبارەت بە ئەگەری سەرهەڵدانی قەیرانی مرۆیی و هەروەهاش زۆرتربوونی زیانە گیانییەکانی خەڵکی سیڤیل هاوکاتی شەڕەکانی ڕۆژاوای موسڵ بەهۆی زۆری دانیشتوان و هەروەهاش پشت بەستنی زیاتر بە هێرشی ئاسمانی و تۆپبارانکردن لەم شەڕانەدا. û Encûmenê Parêzgeha Kerkûkê deng da ji bo bilindkirina alaya Kurdistanê li ser avahiyên parêzgehê. Nûnerên Ereb û yên Tirkman baykota civînan kir. Cudahiya li ser bilindkirina alaya Kurdistanê tirs ya şer û nakokiyan di nêvbera pêkhatên cuda cudayên Kerkûkê de zêde kiriye. ئەمڕۆ ئەنجوومەنی پارێزگای کەرکووک پێشنیارەکەی پارێزگاری کەرکووکیان بۆ هەڵکردنی ئاڵای کوردستان لەسەر فەرمانگە حکوومییەکانی کەرکووک پەسەند کرد و دوای کۆبوونەوەکەی ئەنجوومەنی پارێزگا ئاڵای کوردستان لەنێو پارێزگادا هەڵکرا. بڕیارەکە ئەوەیە هەڵکردنی ئاڵای کوردستان ئاڵای کوردستان لە هەموو دامودەزگا ڕەسمییەکانا هەڵبکرێت. و بوجەیەکیش تەرخان بکرێ بۆ ئیجرائاتی ئەو هەڵکردن و هینە بوجەیەک تەرخان بکرێ ئەمە کورت و مختەسەری بڕیارەکەیە کە داومانە لیستی تورکمانی حازر نەبوون هەرچەندە لە ناو لیستی برایەتی تورکمان هەیە حازر بوونە. û listê erebîş beşdar nebûne tenha neferêkyan nebe ئەوانیش لە ناو لیستی برایەتیش هەم عەرەبمان هەیە و خۆتانیش بە تەواوەتی وێنەکە بوو ئەمە بەشدار بووەکانە. کوتلەی عەرەبی و تورکمانی بایکۆتی دانیشتنەکەی ئەنجوومەنی پارێزگایان کرد و بڕیارەکەی ئەنجوومەنیشیان بە نایاسایی وەسف کرد، وەکو کاردانەوەیەکیش بەرامبەر بە بڕیارەکە بەرەی تورکمانی بە هەزاران ئاڵایان لە شوێنە گشتییەکانی کەرکووکدا هەڵکرد. هیوادارین مەوزوعی کە ئەمڕۆ بڕیار درا ئەبێت بڕیارێکی مولزەم لە هەموو دام و دەزگاکان ئەبێت جێبەجێ بکرا و بڕیارەکەش لەوە بوو کە هەر دام و دەزگایەک خۆی هەڵیناکا پێویستی بە موخەسساتە ئەنجومەن و ئیدارە ئەو مەبلەغە دیاری ئەکرێ بۆ دانانی ئاڵا لەسەر هەموو دام و دەزگاکان چونکە بڕیاری ئەنجومەن مولزەمە و بۆ مەسەلەی کێشە ئێمە چەند جارێک کێشەی گەورەتر لەمە ڕوویداوە بڕیار ناکۆکی گەورەتر بۆ مقاتەعەیان کردووە قەلستەکانی کە بە تاوتوێ و دانیشتن جارێکی کە لەگەڵیانە توانیومانە قەناعەتیان پێ بکەین یاخو بیانهێنینەوە سەر ڕێگا و ئەمەش دیسانەوە هەر بەو شێوازە ئەکرێتەوە. هاوکات لەگەڵ کۆبوونەوەی دەیان بەرپرسدا لەنێو بینای پارێزگا بەهۆی مەراسیمی هەڵکردنی ئاڵای کوردستانەوە بە سەدان کەسایەتی عەرەبی سوننەش ئەوەیان بە دەرفەت زانی و لەنێو پارێزگادا کۆبوونەوە و داوای پەلەکردنیان لە ئازادکردنی قەزای حەویجەی ڕۆژاوای کەرکوک کرد. دڵشاد ئەنوەر، دەنگی ئەمەریکا، پارێزگای کەرکوک. Li roja duşem wabê Netewên Yekgirtî dê dest bi danûstandinan bike li ser rêketineka qanûnî ya bendkirina çekên etomî. Eva hevdemê pêdaçûna Amerîkayê bi ser hindîka çekê wê yê etomî dê çendê karîger bin û çendê wê şopa danûstandinan jî biguherin. Serokê berê yê Amerîka Barack Obama dizanî ku serokê piştî wî dê gelek ji siyasetên wî biguhere. Yek ji wana sozên wî ji bo nehêlana çekê navokî li cîhanê. Amerîka li gorî yekem pêdaçûna bi ser siyasetên navokî li sala 2010 ê, renge dawiyê bîne bi ragirtina xwerayiya taqîkirina çekê navokî. Ev 20 sal in me taqîkirin nekirine. Ji wî demî were me hinek guhortin kirine bi ser mûşekên bi serên atomî û em nizanîn ku ev guhortin dê çendê di senaryoyên dahatî de karîger bin. Dîsan li gora karbidestên Encûmenê Parastina Niştîmanî ya Amerîka bijarek dî li holê ye. Nûhejmartina jimara çekên navokî yên Amerîka û îhtîmala dirustkirina çekên nû. Rûsya ji nêzîk çav li Amerîka ye ku bawerî heye cebilxana wê ya navokî ji ya Amerîka jî pirtir be. Apparently today there is no. Diyar e îro bi rêveberiya nû siyaseta atomî nîne. Pirsgirêka Partiya Komarî ew e kontrola çekan di dest de nîne. Maznekarbidestên Rûsî dibêjin ew hez dikin gerekdiya peywendiyên rast digel Amerîka dest pê bikine ve ji wana jî danûstandin digel Washington sebaret çekên navokî. Ji bo aliyê Rûsî eger Amerîka tiştekî balkêş derxe holê dê zor be ji bo Rûsya ku bêje na, ev bala me nakşîne. Na, çi rê nînin. Lê li Washington hêjta guman li ser Mosko ye ji ber ku pêgirtinê bi rêkeftinên niha yên çekên navokî nake. Ev ca çi dibe? Em baş dizanîn Amerîka baş pê girtiya rêkeftinê ye û pitir delîve dan Rûsya heta rêkeftina biparêze. Berevankarên kontrolkirina çekên navokî hêjta bi hîvî ne saziya pêdaçûna navokî dê li ser qederê belavnekirina navokî bimîne. Ez bawer dikim digel derbasbûna demî Serok Donald Trump û tîma wî li Pentagon wê bizanin ku divê em berdewam bîn li ser diyarkirina astê leşkerî digel Rûsya. Em naxwazîn dergehî bo coreka nû ya çekê navokî û taqîkirinên navokî vekîn û ev ê wê karvedanekê bi tirs hebit li ser kirdara nêvnetewî ya rêgiriyê li belavbûna çekî. Salek heta sal û nîva divên heta ku saziya pêdaçûnê bi kontrolkirina çekên navokî bi duristî cihê xwe bigire. Ev e jî dê demek zêdetir bide ji bo danûstandinên baş di nêvbera rêveberiya Serok Trump û Wezareta Berevaniyê Pentagon de. لیژنەیەکی سیناتی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا کە لێکۆڵینەوە لە دەستێوەردانەکانی ڕووسیا دەکا لە هەڵبژاردنەکانی سەرۆکایەتی ئەمریکا، دەخوازێ پرسیار و وەڵام لەگەڵ هاوکارەکانی دانۆڵد ترامپدا بکا. یەکێک لەوانەی ئەم لیژنەیە دەخوازێ لێکۆڵینەوەی لەگەڵدا بکا، جارێد کوشنەر، زاوای سەرۆکی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکایە. کوشنەر پێشتر دانی بەوەدا نابوو کۆبوونەوەیەکی هەبووە لەگەڵ باڵیۆزی ڕووسیا لە واشنتن، بەڵام ڕۆژی دووشەممە ئەوەش ئاشکرا بووە کە هاوسەرەکەی، ئیڤانکا ترامپ، لەگەڵ کارگێڕانی ئەو بانکە ڕووسیاییەدا کۆبوونەوەی هەبووە کە سزای ئەمریکای لەسەرە بەهۆی ڕووداوەکانی ئۆکرانیاوە. و لە هەفتیا بێتن کۆماری وێ هەوڵ ژن و رێکخستنا خوە بدن لە دۆرا ئەجندایەکا پارێزیار کو di یەکەم تاقیکردنا 2017 دا سەرنەکەفت ji bo pûçkirin û guhertina bernama saxlemiyê ya Serok Obama. Sernegirtina guhertinê li heftiya borî nîşan dide ku tevî komarî piranî ne di her du civatên Kongresê de û Koşka Spî jî kontrol dikin lê hêşta şiyana cêbicêkirina sozên xwe nîne. Serok Trump di gotara xwe ya heftî de li roja şembê banga Amerîkiyan kir li esmanî binêrin. Em soza xwe ya niştîmanî nû dikein ji bo erkên asta yê lêgeryanê û vedîtinê. Rojekê piştî ku wî li Kongresê li Washingtonê têkçûneka mezin dît. Further consideration of HR 1628 is postponed. Ez vî tiştî bi sivikî wernagirim. Mixabin rojek ne baş bû ji bo me. Piştî heft salan Komariyan soza bîmeka baştir ya bîma saxlemiya Obamacare da. Lê wan waz li wê bîmê anî, demê xuya bû ew biryar derbazî Encûmena Nûneran nabît. Şirovekar Dan Kettle bi rêya Skypeê axift. Ji bo ajenda pêşeroja ya qanûna serokatiyê ew cidî ye. Wî baceya plana avakirina bingehîn ya welatî heye û reformên baceyê jî hene û gelek pirsgirêkên mezin hene ku divê bê çareserkirin da ku bikare pêş ve biçe. Ew ê jî kiryarên Kongresê pêdivî ye. Komariyên parêzyar nikarin dijî bîma saxlemê Obamacare rawistin, lê sor in ku ew dikarin karên hêj baştir bikin. Ez dikarim ji te re bêjim piraniya Amerîkiyan pêwîstî bi çi hene û çi dixwazin. Ew dixwazin hikûmeta federalî kêmtir destêwerdanê di jiyana wan de bike. Ew taksên kêmtir dixwazin da ku pereyên zêdetir qezenc bikin. Û ez zanim ku Serok Trump û Komarî pêgir in ku ev yek bibe. Di heman dem de Demokrat stratejiyeke din bikar tînin. Wan got heta pitir zanyarî me nebin li ser peywendiyên Rûsya di hilbijartina serokatiya sala borî de divê karên Trump bihên ragirtin. Yek ji wan pesendkirina berbijarê Trump bû dadgeha bilind. Em dema behsekê bi lez dikin bo pêwendiyan nimûne herî baş eger dektorek li welatekî birînsaziyê bi destê robort li welatekî din bike. Lê Kuşka Spî pêgir e ew ajendayên Trump narawestînin. Hîn di ajendaya wî de gelek xalên wek koçberî, bac û dîwara sînor hene ku li benda wî ne. Ji bilî avakirina bingehîn ya welatî, kêm karên din yên serokî hene ku bala demokratan bikişîne xwe. Ji bo pesendkirina wê qanûnê pêdivî bi yekbûna komariyan heye. Ew jî li heftiya borî nehate dîtin. واش چاوەڕوان دەکرێ ئیمانوێل ماکرۆن هەڵبژاردنەکەی سەرۆکایەتیی فەرەنسا بباتەوە، بەپێی ئەو ڕاوەرگرتنە گشتییەی نێوەندی سۆپراستێرا کردوێتی. ڕاوەرگرتنەکە دەڵێت، ئەگەر هاتوو ئەم ڕۆژی یەکشەممەی داهاتوو هەڵبژاردن بکرێ، ئەوا کاندیدی ئەو پەڕی ڕاستڕەوی وڵاتەکە سەرکەوتن بەدەست دەهێنێ لە گەڕی یەکەمدا، بەڵام ماکرۆن کە کاندیدی نێوەندییەکانە دواتر بە ڕێژەیەکی بەرچاو دەکەوێتە پێش لۆ پینەوە و ئەم نێوەندەش کە ڕاوەرگرتنەکەی کردووە دەڵێت ماکرۆن سوود لە گەڕی دووەمی هەڵبژاردنەکان دەبینێت و دەنگی سۆشیالیستەکانی فەرەنسا بۆ خۆی دەبات. بەڵێ نە بەس لە فەرەنسا بەلکو لە وڵاتên دیên ئەوروپی بە تایبەت لە ئەڵمانیا ku mezintirîn aboriyê Ewropiye dîsan rawergirtin bala xelkê dikişînin li yek li ostanên ku giring bû ku rawergirtin lê hatiye kirin diyar e Angela Merkel pêşketinek baş kiriye û gelek yan ku dibêjin handan bû ji bo ji bo partiya wê ji bo ku careke dî gereke dî hilbijartina bibetin ku careke dî xwe berbijar kiriye. Ewey ke hawbeşîşe li hilbijartinekani em sala be taybetî li Ewropa meseleyê koçberî ye ke cixtêkî zorî lê yekreto li layen kandîdekanەوە. Naverokê miştimiran be. Bale. Vê çendê jî em tîne du mehiya kurt ku nekişin heta roja eynî her şad û bextewer bin û xwe bihafiz. Her şad bin.